Li ser van mijaran ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Menal Husko şirovekarê siyasî dê li gel me be. Dembaş birêz Menal. Ez ê ji daxuyaniya Mezlûm Kobanê dest pê bikim. Dibêje ku ew ê li ser dirêjahiya 600 kîlometran wê bike qada şer. Gelo ew ê daxuyaniyên Mezlûm Kobanê ew ê çi karasetê bînin serê Rojavayê Kurdistanê, karvedan wê çi bin, rudûd efal wê çi bin? Rêz û silav ji bo te û ji bo temaşevanê we. Bi rastî axaftinê Mezlûm Kobanî di warê eskerî de, di warê siyasî de bi rastî tiştekî pir pûçî bêmane ye. Bes karê bixê çarçeweyekê de ku Mezlûm Kobanî bi hişkere êdî ji Tirka re dibêje rê li pêşiya we vekiriye, kerem kin bikevine dever û gund û bajarê me de. Ji ber em hemî dizanin Sînorekî ji Kobanê heta Dêrika Hemko ne çiyayê me hene, ne dar û zeviyê me hene, ne sarox û teyar û balefirê me hene ê cengê. Em ê çawa karibin li hemberê dewletekê weke Hilfê NATO, dewleteke îro bihêz û biqewet, xwedî sarox, xwedî teyarê cengê, xwedî hêzek eskerî pir mezin, em ê çawa karibin şerekî Weke bi erebî dibê cewbhewî rû bi rû li dijî eskerê Tirk bidin. Evana nayê te wê manê ku ji qeweta Kurda Kurdê xwe kêm dikin yan şervanê xwe kêm dikin. Lê di rastiyê de eva întîhar e heke tu werê di manek eskerî weke tu bêjê rismî lê meyzênê. Gotinê Mezlûm Kobanî ji Tirka re dibêje dibê me qebûl bikin, levhatinê bi me re bikin, dextê li îtîlafê bikin, me derbasî nava xwe bike, em hazir in hemû tiştê we pêk bênin. Dîtin siyasî ye ne eskerî ye. Mezlûm Kobanî ji dîtinek siyasî vê axaftinê dike. Baş e birêz Menal, hêz û quwet û piştevaniya xwe ji kê distînin heta ku daxuyaniyên wiha bihêz radigihînin? Qurban dema got li dîroka pkk meyzênê ji salê ku ava bûye heta weke îro tim û tim li ser va fişara ava bûye. Em ê Anqerayê şewitênin û em ê Tehranê hilênin û em ê Bexdayê xine nav komek agir de û em ê Şamê wêran kin lê tim û tim jî kê gund û bajarê Kurda hatine wêran kirin. Yanî ev fişarana tu derba û dema got li gotinê kesê weke Qereîlan û êdî di meyzênê her carekê ku fişare kirine Ew fişare di serê miletê Kurd ve derket. Yanî nemûnayê berî heftiyekê ew tiştê ku li Hewlêrê encam dayiye, derbasbûna wa îro di devera Batîfa de, di gundê Kurda de ku xelk nema karê herê nav dar û zeviyê xwe, destdirêjkirina Tirka bi hinceta grûpê terorê ê ku yanî ew bi xwe wê xwe dixine hember, dibê werin va em li vê derê ne. Qewetê ji kê digirin? Qewetê ji Tirka werdigirin, qewetê ji dewletê dagirker digirin, dibêjin werin Kurdistanê wêran bikin. Baş e. Hin çavdêr dibêjin ku tevî nakokiyên di navbera Amerîka û Tirkiyeyê derbarê mûşekên S 400 de, lê ev liv û tevgera leşkerî ew dibêjin ku çirayeke kesk, gilopeke kesk Tirkiyeyê ji Amerîka wergirtiye. Hûn çi dibêjin? Tevî ku tevî ku dest bi topbarankirina Til Rifetê kiriye. Qurban, di siyasetê de û li ser medyayê fişar di navbêna dewleta de tiştek e û li ser erdê û di warê stratejî, waqiî û cografî tiştekî dîtirê ye. Yanî îro roj em hemî dizanin Amerîka û û Fransa û Îngiltra evê ku weke tu bêjê ew îro bi hevdû re ser rewşa Sûriyê terefek in, Avane pir bi hacetê dewra Tirkiyê ne. Divê em jî bîr nekin Tirkî dema ku Amerîka bêjê werê bi Rûsa re giftûgoyê bike û bêjê gerek Îran di vê deverê de nebê, wê çaxê bi hacetê Tirkiyê ne, bi hacetê hêza Tirkiyê ne, bi hacetê ku Tirkî li aliyê wan bisekinê heta dikaribê Îranê ji deverê derxê, heta dikaribê helîfekî xwe yê qewîn bihêlê. Mesela rakêtê 400 Û li hemberê wê nav teyarê F 35 avana di warê giftûgoyê de ji ber ku divê em ji bîr nekin dema ku Tirka ew teyara Rûsî da erdê û hilfê NATO wekî warekî qanûnî pişta Tirkî negirt û Erdogan mecbûr kirin ku izrê xwe ji Rûsya û ji Potîn bixwazê, di wê derê de Erdogan li hemberê wana ev Plana dîtirkê kir û saroxê S 400 kirine dewrê de û xwest ku ewana leystikekê tu êdî te qewetir bikê. Lê di rastiyê de bêne rast e Amerîka dibêje embargo û fişara vir dewê de dikê lê gelo heta çi hediyê Ewropa pê re razî bê ya heta çi hediyê li ser erdê pêk bên ez wêna bawer nakim û nemûnê wê jî kê. Komîta Amerîkî û Tirkî li Washingtonê tim û tim levdû danîştina dikin û bi hevdû re guftûgoyê dikin ji bo rewşa Sûriyê û piştî ku li wê derê digihine encama bi hevdû re rûniştin êdî li Tirkiyê ya li deverî dî çêdibin û rûniştina James Jeffrey dikeve wî îtarî de ku bi hevdû re imza bikin ser wa tiştê ku lev dikin di dawî de. Eger, eger, yanî gotina eger her îhtîmal e, eger em bêjin Tirkiye derbasî Rojavayê Kurdistanê bû, helwêsta her yek ji rejîm û Amerîka wê çi be? Nisbetê rejîmê divê em rejîmê dêne terefekî ji ber ku rejîm di rûniştina meha çûyî de di neqebêna John Bolton û ê Îsraîlê û ê Rûsî de dema ku li Îsraîlê lev dûr rûniştin li bo rewşa Esed û derketina Îranê bû. Rûs dawa Beşar dikin ke bimênê bi kêmayî heta 23 ya û Amerîkî dibêjin li hember jî ke gereka Îran ji meselê derkevê. Di vê derê de yanî em Beşar ji muadelê derxin. Muadele dimênê di neqeba Rûsa û Amerîka de. Lê nisbetî Tirka, nisbetî Tirka ji Tirka re ne giringî ye ku erda Sûriyê dagirkir bike, ji Tirka re gelek ferz e ku hema bes 5 kîlometr jî kê bi hinceta mentiqa amin bikeve deverê Kurdî de, ji Efrînê heta Dêrika Hemko û Tirk îro roj piştî heft heşt sal li şerê Sûriyê di aliyê îstixbaratî de, di aliyê tîcarî de, di aliyê têkiliya bi eşîrê Ereba de pir xwe bi qewet kirina, Di Idlibê de ev çend sal e pir xwe bi qewet kirine, di gund û bajarê Minbicê û Babê di vê de pir xwe bi qewet kirine û têkiliya bi hêzê Ereba re pir bi qewet bûne. Yanî ji Tirka re êdî nema giringiyeke wil qa mezin heye seh kîlometr û 20 kîlometr xwe bixê erda Sûriyê de. Jê re 5 kîlometr bes e. Devera Kurda, xeteriyeta Kurdî û îro roj jî kes karin vê bêjim ew Tirk ê bi zûtirîn wext karibin bi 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 heta bi PYD'ê re levhatina bikin ji ber metirsiya PYD'ê li ser emnul qewmî Tirkî tune ye. Metirsiyeke hebê diriya Meclisa Netewî ENKS'ê re bû û ENKS'ê jî îro fişarê mezin li ser in him ji aliyê Tirka ve him ji aliyê grûpê Îslamî ew ê di nava îtîlafê de ku ENKS'ê ji meselê dûr kin û ka qene fikrê netewî, fikrê qewmî di wê deverê de bi carekê xeteriyetê ser sînorê xwe hilênê. Plane pir mezin di nava de têne kirin û em ji wêna re xuyayê ne gelkî şiyar in. Baş e birêz Menal, di vê dema hestiyar de te jî niha behsê kir, divê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî beşê xwe yê siyasî, her wiha hêzên leşkerê roj ku hêzeke leşkerî ye, divê her du alî çi bikin di vê dema hestiyar de? Bêje dema ku ez vê bersiva te bidim ez mecbûr dibim vegerime axaftina Doktor Hekîm Beşar ya û bi xwe derxist ku dibêje levhatin di nav me de ew di warekî de dibêje Bi rastî jî wa ye. Ji ber di warê îro xalên esasî giring dine qeba me û PYD'ê de tune ne. Li hember wextê mamosta Fêsel na Fêsel Fêsel Yûsif min lê guhdar kir ke ênû tiştek nav me de neye tune ye dine qeba me herdu meclisa de çend kesê girtî ne me wa berdin û efela en mama da. Na keko mesele ne vê derê mesele levhatin proja netewî ye mafê netewî miletê kurd a. Ji ber vê yekê jî kê proja PYD'ê heta levhatinê bike ê levhatineke xapandin û derew bê, ê têkçûna mafê miletê Kurd bê bê çawa îro pê dibê. Meclis ji aliyê xwe ve ji ber ku ketiye tevlûheviyekê de êdî nema ji planê duwelî zanê bê berê wê li kî derê ya. Cenabê Serok çiqasî ew nesîhet kirin nikarîbûn wê nesîhetê pêk bênin. Derbidirkirina miletê Kurd ji ser erdê, ev hemî bû ji salhê PYD'ê re û bû li dijî tevgera siyasî Kurdî ya ku fikrê netewî dibakê. Di bîr û baweriyê min de tiştê pêşiya ENKS'ê ku karibê weke civîna îro Riyadê ku ew di nav de ne û civîna ke sêzdehê meha bê li Asîtana yan jî kê li Nûr Siltan li Kazaxistanê li paytextê di wê derê de kaylev hatin çi çêbin, divê meclis şiyar bê ji va mesela re, nûnerê meclisê şiyar bin ji va mesela re û zanibin ê çawa mafê miletê Kurd dirêkê ji riya re bigihêne ber destê van dewletê ev ê zilhêz ev ê bi xwediyê biryarê ne li ser axa Sûriyê. Gelek spas ji bo birêz Menal Husko şirovekarê siyasî, gelek spas ji bo beşdarbûna te.